Em dixwazin hemî bin yek. Em dixwazin hemî ke kurdayetî hemî bine yek û kî derkevê û kî bireşhê serfiraziya me kurd daye. Sêrî be wa dimesilînin hin hinek hene dibêjin ev yê me ne em ê wa bireşhîn hinek welê çê nabê inu ev bêjê ev yê min e ev yê min e çê nabê hemî jî ku xwedaban hevdû inu yekî zanibin munasib e û wê ke va rêyê ha û va xedematê ha û va tişta hemiyê ser bêxê û wê birê bêxê û ke kar û paqij bila yekî bihedidîn hemî pevre bin yek. Xwedê yanî hêviya me ew bî em têk de bin. Xuya dike nema yanî çare nema piştî gelek mihale û danûstandina ku întîxabat hemî muşarik bin lê mixabin ji terefekî tenê hatin kirin. Mesulên û ev temsîlçiyê Dêrikê ne û xêrî we jî ev dehîve me gote geleka jî werin em li hêviya gelek hezaba hene me got ev dehîve li hêviya nehatin kesî me re muşareke nekir ji ber nizanim ji ber ew zanin mişkila wa ye. Muşareke me re nekir kesî ev dehîve muşareke me re nekirin û em ne wextê întîxabat e û em muşarekê nakin. Rast e ji ber ku ev dehîve em diayetê jêr dikin, di ragihandina de, di cerîda de, mal û mal em gerana, bîtaqê întîxabî li hemû komîna me bela kirina. Yê ku newê ew nayê yanî naxwaze tevê demokratiyê de bê. Bi rastî ev cara yekemîn di dîroka Kurda de, Kurdên Rojava de cara yekemîn bi rengê demokratî em çê dikin. Her kesekî bixwaze werê werê. Ji ber wê qasî jî temsîla her kesî dike ev yanî. Yê newê ew nayê tevlî naxwaze, naxwaze demokratiyê çêbê, naxwaze. Ecindê ji derve ne, dibêjin ew neçin ser sindoqa ji bo demokratiyê çênebê, ji bo Rojava newê ava kirin. Dê ez ê bêjime te hinek insan hene wa namesilînin ji ber ew îtîlafa Stenbolê ve girêdayîne. Gelê Dêrikê ê welatparêz ev cara yekemîn e demokratî di nêv wa de û ev cara yekemîn e ku Kurd dibînin ew xwe temsîla xwe dikin. Bes hinek insan nehatine pirsgirêkê wa hene. Ew pirsgirêkê wa çi ne? Ew insanê hene bi îtîlafa Sûrî ve girêdayîne Stenbolê. Ew wa dikin ma edeyê îtîlafa Stenbolê namesilînin. Bes. Îtîlafa Stenbolê gote wa hûn herin tevlî îtîlafa bûn hûn ê ji nêv me derkevin nehatin. Ev re ya min ew tesrîh dan. Xalid Xocer Siûdiyê got Koban ji xwe ya Tirka ye got got ev Meclis Wetanî herê tevlî PYD'ê bibe ji nêv me derkeve ji ber yekê xet rej'a ji xwe re girtine nika werin. Heke derkevin divê ji wê derkevin. Di xet hene. Nexwe awa jî divê ew jî Kurd in ew jî weka min e û heqê wa jî werin bes ew niha Miracaatê wa hene ew ê herin Stenbolê xwe ji îtîlafê safî kin û werin tevlî me bin. Na em weko Encûmenê Niştimanê Kurd me ji destpêkê de jî ji va biraderê xwe şerîkê xwe xwest ku em karibin tişta hinê vê bi hevdû re pêk bênin, bi hevdû re bibin sêrî de mizdaqiya wê cem miletê me bêhtir çêbibê û miletê me bi tevayî karibe were ser sindoqe û yê derkevin jî bibine nûnerê vê miletî. Lê mixabin hevalên me va şirîkê me tena xwe kirin. Em wekû meclisa berî medekî beyanek derket me da tê de daxuyakirin û em tiştê dibê vê întîxabatê 13 heyvê de em ne manîna ne di muşarekê de ne bi netaicê wê ne re.